Sersal ku tê nîzîk dibe. Sersalê de jî qedexeya derketina derva heye. Sersal ji bo me Mislimanan her çiqas ne bi awayeka em bêjin pîrozbahiyê be jî van roj van salên dawî de êdî dîsa bi bîranîn têne kirin. Lê ji bo hin em bêjin birayên me Ku birayên me yên bi sedsalan e li kêleka hevdu ne bi wek heman ramanê bi hevdu re dijîn û hurmet jî nîşanê em bêjin baweriyê hevdu jî dikin. Ez behsa Suryaniya û Xiristiyanan dikim. Xiristiyan Suryanî ji bo wan cejna Noelê yanî sersalê ji bo wan gelekî bi qîmet e, girîng e yanî. Pîroz e ji bo wan. Li Midyadê ji vê sersalê re dibêjin Yaldo. Yanî ji nû ve afirandin, ji nû ve çêbûn. Ji bo wan pîroz e, ew pîroz dikin. Êca sedema vîrusa koronayê de ew jî li malê ne. Nikarin derkevin derve, nikarin herin cem hevdu pîrozbahiyê jî bikin. Ka rewşa hemwelatiyê me yên Suryan li Midyadê, li Mêrdînê, li Tirkiyeyê wê ka çawa çawa ye pîroz bikin? De ka em herin malekî. Xalis li malekî ye, Xalis siba te bi xêr be. Maleka osteyekî ye, osteyekî telkariyê ye Murad Xoce. Murad Xoce di warê telkariyê de zîv zîvê de osteyekî gelekî şareza ye û zanin ku vê hunerê jî Suryanî zêde dikin. Xalis Tu silavê min li Murad Xoce û hevjîna wî bikî. Sersal ji bo wan pîroz e, Yaldo ji bo wan pîroz e heqeten jî. Lê di vê îsal de saleka xerîb e, saleka cêb e heqeten. Çawa pîroz bikin, ji bo wan tê çi manê vê vê rewşa wan û aniha xalis? Belê, birêz Huseyîn Eker, sibeha we bi xêr bê û em di serî de jî di serê gotina xwe de em bêjin Îdo Birîxo, cejna we pîroz bê, Îdin bimbarek û bayraminiz qutlu olsun ji gelê Suryaniya re. Bi rastî kêfxweşiyeke zehf mezin heye ji bona Suryaniyên ku li navçeya Midyadê dijîn de ji ber ku îro eyda we ye. Çawa em eyda Remezanê û ya qurbanê pîroz kin ev ji eyda we ye Yaldoyê ye. Em dibê ji we re û ji welatê me re û çiqas Suryanî hebin li dinyayê re jî ser xêrê bê ev cejna we. Bi rastî duh li Dêra Mor Barsawmo hatine cem hevdi li wê di ayîna xwe pêk anîn. Li keşayên Midyadê birêz Îshaq Ergun li wê di li pêşiya wenakê dua kirin, a îlahî xwendin, gelek xebatê dîn kirin. Lê belê ev nakê tenê ne bes bû, gerek her sê rojê xwe pîroz kiribana. Lê belê ji bixabin ji ber vê şoba koronayê çawa em îro di malê xwe de na, Suryanî jî ji vê wekî bi qedexê de rêz digirin, ew jî dernakevin li malê xwe bi malbatî wekî dî jîn bi ser telefona cejnê hevdu pîroz dikin. Em jî niha kê li mala hosteyên têlkariyê birêz Mûrad Aslan in, ew xanima xwe û zarokê xwe niha kê li vê dilcem hevdina rabûna wekî ku bi îro jî cejna dîsa dirabin bi rastî wê kêfxweşiyê winda nakin nav mala xwe de. Em ji emê gelo ji wa his kin ew cejn tê mana çê çawa pîroz kin û agahiya de nema. Birêz Aslan ew cejna we pîroz be û silavê birêz Huseyîn Eker jî li te û li yenge xanim jî hene. Gelo hûn ê bê çi ev cejn tê mana çi ji bo na we hûn çima halo bi qedr û qîmet vê cejnê pîroz dikin? Gelek spas hûn bi xêr hatin be û silavê we TRT Kurdî em hemû spas dikin ji bo wî be. Belê 25 ê Kanûnê welidandina Mesîh e ji bo wî me cejnekî gelekî pîroz e gelekî muhim e. Em sê roja tê pîroz kirin. Roja pêşî diçine ayîna dêrê heya çar saet ayîn dewam dike. Ev di salê du car e ev ayîn tê çêkirin di eyda de ji me re gelekî muhim e. Bi zaroka ve bi pîreka ve em hemû diçin yanî suryanî komple diçine dêrê û em ayîna xwe dikin. Piştî ayînê derdikevin û eydê hev pîroz dikin û têne mala jî tiştên yanî ku nayê çêkirin di her roj demî tê çêkirin û ji bo ku ê ku werê eyda me suryaniya em weke pêşberî wa bikin em bidine wa weke hûn dibînin di ser masa me jî em pêşî Huseyîn Eker û bi ekîba xwe ve te dawet dikin kerm bikin bêjin bixwin belê ji me re gelekî muhim e dîsa jî ji ber vê şewba koronayê Çiqa kêm bûbê jî em dixwazin ku urf û adetê xwe kêm nekin, em di berdewama wa bikin. Di nav ailê de em dîsa pîroz dikin, ew urf û adetê me em berdewam dikin. Ji bo wî gelekî. Özellikle însanê îxtiyar em diçûne ziyaretên wa me tiştên dibir ji bo wa dibir weke ku gelkî kêfa wa ku ji bo werê îd ji wa re gelkî muhim e. Ber vê şewbê ew piçkî kêmasî ye niha em naçine wa belkî ew der niha ew îxtiyarê me piçkî diqeherin ema ez hêvî dikim ku ev zû em vê şewbê koronayê em derbas bikin em dîsa wana berdewam bikin. Belê me got bi rastî cejn zehf tiştekî xweş e yanî kêfxweşiyê dixê nav hemû gelan wexta ku cejn tê û nehekê ji mala xwe xemilandiye yanî ji va ku bê daran wekî dî ev lamba mamba tiştê wilo gelo hûn her dem vê heziriyê dikin an ji bona vê cejnê ev taybetî heye? Belê hem ji bo yî cejnê hem ji bo yî pêşiya me sersal e tu dizanî weke em vê jî pev re hemen me pey hev tê pîrozkirin ev ji me re şahî ye Kêf e, em ji lewma va tiştên halo bixemilên, dixemilênin xaniyê xwe ji vê eyda yanî di vê cejna 25 Adarê de tê xemilandin. Kêf û xweşî ye ji lewma. Belê, me got bi rastî nihake hûn nikarin herin lê belê hûn ser telefona eydê xwe pîroz bikin. Gelo îsal mêvan ji Ewropa hatin an hûn telefona dine hev? Gelek weke bi xwediyê we ehlê we jî li we de hene? Belê gelek xwediyê me li we hene. Ji we cejna wa jî pîroz dikim ê hemû bi wesîla TRT Kurdî Kurdî. Ey tên îsal xalê me hatiye vê derê rastî ew jî anay razayê hê me şiyar nekiriye. Ez telefona pitir em îdê wa cejna pîroz dikin. Got ev şev û nexweşî nebana ez bawer dikim Ê me ê Suryanî ê ku çûne wê derê jî adeta xwe nikarin pêk bînin li vê weke vê derê. Ew jî dixwazin ku aslinde werine vê derê. Ev urf û adetê xwe bê gelkî bêriya wa kirine. Ez ev der gelkî xweştir tê pîroz dikin kirin. Ez bawer dikim ku dixwazin ew jî werin li vê dê pîroz bikin. Taybetmendiyeke dî jî heye li Midyadê ez bawer dikim ne di eydê Suryaniya ê Mislimana An Êzîdiya şeş eyda wan pîroz kirin ku em karin behsa wê jî bikin. Belê, em muzayîqe di dinyayê de aslında Midyat ez şeş eyd tê pîrozkirin di do ê Mesîhiya, di do ê Misilmana, di do jî ê Êzîdiyana. Ji bo Midyadê her roj eyd e ez ba ez vê bêjim. Eynen ji bo Midyadê her roj eyd e. De baş e, cejna we pîroz bê û ser xêrê bê înşallah. Gelek spas, bi xêr û silamet hûn hatin. Ser çava, ser serê, xêr û silamet. Birêz Huseyîn Eker, îro em li mala hosteyên zîvker birêz Murat Aslan bûn û cejna xwe yê Yaldoyê pîroz kin. Nihakê ji ber ku qedexeya derketina derve heye bi rastî dernakevine derve rêz ji vê biryarê digirin lê belê Li ser telefonê bi wawayekî dî jî dîsa cejnê hevdu pîroz kin. Em di dîsa ev cejn hem ji bona Suryaniyê hem ji bona welatê me ser xêrê bê û li wanekê pîroz bê û dîsa gotinên din navendê. Temaşevanên hêja malûm e 25 ê vê mehê welidandina wek bêjin Hezretî Îsa bi wê awayê tê qebûlkirinê wek cejna yekemîn jî îda yekemîn ya Suryaniyan bû di qedexeya derketina derve de ew jî mixabin li malê û bi riya teknolojiyê bi telefonê bi hevdu re xeber didin û wisa pîroz dikin. Me jî wisa bi bîranîneka wan me anî ser ekranê. Ji bo wan jî ez bawer dikim xweş çêbû vê yekê ji ber ku ew jî li mala xwe ne dîmeneke wisa ew jî digerin. Ez ê we bivim ev car Wanê.